Xwendekara sala yekemîn Zanîngeha Rojava ders îroj dema kîmya fîzya heye bû. Ev ders wêneyê me li ser qala kîmya û fîzya dike yanê di navbera van de herî bêhtir termodînamîk tiştên wilo yanê û yanî gelkî dersê me xweş derbas dibin û heya ku rêbaza me ku Zanîngehê Rojava derbas dibe bi rêbazekî ne klasîkî ye ema rêbazekî fehmî ye. Yanî her tim bêhtir mamoste ji me re têgihandineke ji me re didîne û rêbazê me her meselen muhadere meselen îro ji me muhadere heye muhadere wê were ji me îxtîbar çêdibin esmiya çêdibin bi şekilekî yanî fehmî û rêbazê me cema ne klasîkî îmtîhan klasîkî ye nînin gî li ser fehmi talib dimîne û wezaîf yanî li ser li gor îstîabê talib ji dersê re û bi taybet jî yanî Zanîngeha Rojava jî tê de mamoste jî gelekî bi talib re em yanî em îhsas nakin eno ku ew yanî mamosteyên ku destildariya xwe ser me dimeşînin lê ema ew mamoste em pê dihesin ku wek hevalê me di dersê de ne û dersê me gelekî xweş derbas dibe. Spas.